Roj baş bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê ji pirtûka El-Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zefnekî Muftiyê Qamişlo dilovaniya Xwedê li her duwan be. Melayê Cizîrî dibêje çi? Me ji bel husn û cemalê çi xeret, bi cemalê ji peyalê çi xeret. Ger ne teşbîh du birhên te bin, me bi îdan bi hîlalê çi xeret. Ger ne ji qesta dil û canê me dikit, me ji wê şox û şemalê çi xeret. Ger ruhê me di pey dil birêtin, me ji wê qenc û delalê çi xeret. Ger bi ismê te muemma bin hurûf, me bi şeklê xet û xalê çi xeret. Nego şermende ji rûwê te bûwa, afîtabê bi zewalê çi xeret. Qestê wehdet dikir rûh bi rûh, werne aşiq ji wîsalê çi xeret. Şeva qedrê tecellat û bikî, me li pey mûm û şemalê çi xeret. Ne cemala te tecellî bikirt, me ji xopan bi cemalê çi xeret. Ne ji le'lên te mella behsê bikit, me ji vê behs û sualê çi xeret. Ev helbesta wî bûn ji deh malka, anha ez ê her çend malka bixwînim bê şîrovekirin ji bo ku hûn xweşik nas bikin bê çi xeret ji vê helbestê yê. Her siyê pêşîn dibêje çi? Me ji bil husn û cemalê çi xeret, bê cemalê ji peyalê çi xeret. Ger ne teşbîh du birhên te bin, me di îdan bi hîlalê çi xeret. Ger ne ji qesta dil û canê me dikit, me ji wê şox û şepalê çi xeret. Şîrove, gotina gava dibe me ji bil yanî ji pêvî, ji bil ji pêvî. Peyal bi xwe qedeh e. Qesta qesd e, qesd. Şox xweşikbûn e, şepal nazikbûn e wek bi erebî jê re dibên letîf. Wateya van her sê malkan dibe çi? Ma çi mebesta me heye ji vê nivîsandinê ji pêvî xweşikbûna yarê û ji pêvî vê xweşikbûnê em ê çi bikin ji peyal û qedeha şerabê yan meyê û heger heyv nîşana cejna îdyê heyva nîşana cejna îdyê ne wek birêhên tey tenik bin, ma em ê çi bikin bi heyva cejna yan îdê? Û heger mebesta wê yan qesda wê nazikê ne perçebûna dilê me bi, ma çi mebesta me heye go em berra dû wê din? Her siyê din dibê çi? Ger ruhê me di pey dil birê tin, me ji wê qenc û delalê çi xeret? Ger bi ismê te muemma bin hurûf, me bi şeklê xet û xalê çi xeret? Nego şermende ji rûwê te biwa, afîtabê bi zewalê çi xeret? Şîrovekirina gotina birêtin herin. Muemma bin, muemma bin wek veşartî yanî gotinek erebî muemma bin veşartî yan luxuz jêr dibêjin. Şermende ji xwe fedyok e. A fîtabê qursê rokê ye. Wateya van malka dibê çi? Heger giyanê me yan rihê me li dû dilê me yê ku yarê biriyê neri wê gavê wê çi mebest û xereta me ji wê delalê hebe. Û heger tîp û herf najon ser navê te, wê gavê em ê çi bikin bi wan şana li ser rûyê te? Û heger rok ne ji fediya xweşikbûna te be, em ê çi bikin jê gava here ava? Û ji me re ne gerek bû, ne gerek e çûna wê ava. Yê din dibên çêj hefta ra deha, Qestê wehde dikir rûh bi rûh, Werne aşiq ji wîsalê çi xeret, Şeva qedrê tecella tu bikî. Me li pey mûm û şemalê çi xeret, Ne cemala te tecellî bikirt, Me ji xopan bi cemalê çi xeret. Ne ji le'lên te mela behse bikit, me ji vê behs û sualê çi xerat? Şîrovekirina gotina qesdê qesd e. Wehdet yekîtiyê. Wernê yanî ji pêvî. Xoban xoban xweşikbûn e. Le'l lêvên sor e, li ser lêvê sor dibêje. Ana wateya van malika dibê çi? Yê evîndar dixwaze giyanê wî yan rihê wî bi giyanê yarê re bibe yek û ji pêvî ji pêvî vî hawî ew çi bixwaze ji gihandinê ka wê çi bixwaze ji gihandinê gi giyanê wan bibi yek. Yarê heger şeva qedrê pêjna te Bê wê gavê em ê çi bikin bi mûm û roniyê, ji ber ku roniya te bi tenê bes e. Û heger xweşikbûna te em nebînin em ê çi bikin ji xweşikbûna keçên nazik û xweşik. Heger gotina mela li ser lêvên te yî sor be, ma çi mebest û doza me heye ji pirs û sualê. Ana dîsa ez ê helbestê ji we re bixwînim, ji bo belkî bêtir hûn li ber kevin. Melayê Cizîrî dibê çi dîsa? Me ji bel husn û cemalê çi xeret, bê cemalê ji peyalê çi xeret. Ger ne teşbîh du birhên te bin, me ji îdan bi hîlalê çi xeret. Ger ne ji qesta dil û canê me dikirt, me ji wê şox û şemalê çi xeret? Ger ruhê me di pey dil birêtin, me ji wê qenc û delalê çi xeret? Ger bi ismê te muemma bin hurûf, me bi şeklê xet û xalê çi xeret? Ne go şermende ji rûyê te biwa, afîtabê bi zewalê çi xeret? Qestê wehdet dikir rûh bi rûh Werne aşiq ji wîsalê çi xeret Şeva qedrê tecella tu bikî Me li pey mûm û şemalê çi xeret Ne cemala te tecellayî bikirt Me ji xopan bi cemalê çi xeret Ne ji le'lên te mella behse bikit Me ji vê behs û sualê çi xeret Ev helbesta wî bû. Bi hêvî min ku bi dilê we be û spas ji we re.